Dem baş em niha nêzê sînorê Kobaniyê vê layvê wê weşanê dikin şandeyeke Dem Partiyê ku di nav de parlamenterên Dem Partiyê yê Rihayê Ömer Öcalan û Ferîtyan Şen Yaşar jî hebû xwastin ku biçin ser sînorê Suruc û Kobaniyê li wê derê çalakiya nobeta li dijî dagirkerî û operasyonan bidin destpêkirin. Lewra ev çalakiya nobetê ji xwe li Nisêbînê li aliyê li ser sînorê Qamişlo û Nisêbînê hatibû destpêkirin. Îja Dem Partî jî xwastibû ku li ser sînorê Kobanî Surucê jê bide destpêkirin. Lêbelê ev çalakî ji aliyê walîtiya Rihayê ve hatiye qedexekirin. An dibînin ku di têketina ser sînor da hêzên Ewlekariya Tirkiyê baryer girtinin li wê panzêr heye, toma heye, hejmareke zêde polîs hêzên Ewlekariyê li vê derê nin. Destur ji bo şandeyê nayê dayîn, destur ji bo parlamenterên Dem Partiyê jî nayê dayîn. Yani ji Rihayê heta aliyê sînor em dikarin bêjin ku li nêdeh ciyan hêzên Ewlekariyê xalên kontrolê deyn andiye. Teqrîben derdora 4-5 kilometre jî Kobanî dûrêmeyî niha mij ji hewa baran e lê evkarê me Faruk Uysal hewl dide ku nîşan bide. Niha li gel min parlamenterê Dem Partiyê Rihayê Birêz Ömer Öcalan heye. Niha bo çi destûr nayê dayîn ku hûn derbasî aliyê sînor bibin û armanca we ji vê çalakiyê çi bû gelo? راست 27 مجدار ده حیا آنا لسوریه گلک تشت تقویم رژیما اساد کت لسوری روجاوا نو دا آواد به لودر کرجی بسالان برخواد دن ام جبو دستکفتیا کردال ودرن کوبانی جبو ملتی مجبو هر چار آلی کردستانه جبو دیاسپورا رومتک مزنه لوی باجاری داعش تک چو ایشی تک چو کردا جیهان جه داعش رزگار کر کردستان جه داعش رزگار کر لآنا گفک مزن سر کوبانی هی سر روجاوا هی اج کردارا دبیجم به 10 سالان به 3 سالان ام برایه هون لگل کزیم پارامilitar و çetewari duazin bişinin ser Kurda bi destê wan êrişa Kurda dikin em ji duazin aramek li vî welatî pêşkevir li Rojava li Sûriye statiya Kurda hebe navê Kurda nasnama Kurda zimanê Kurda baweriya Kurda hebe em ji li ve derene. Ew gef yani Türkiye hin sewqiyatên xwe jî dibe ser sînor. Hûn çawa dişopîne wek parlamenterên Rihayê li aliyê sînor rewş çawayê rewşa leşkeriya Tirkiyê ji bo operasyonekî amadeyiyên wan berdewam mı gelo? Rasta ana tiştê em dibînin qedexe keyê li ve dere li em dîsa li ve derene gelê me li ve derê ser hudûdê em naxazin li Kobanî li Rojava êrişa Türkiye çebibe le mixabin ev düşmanatiya bi 10 salan jî berdewam dikir cana dibêjin em birayê hevin êdî mana ve bu siyaset lazim ev siyaseta çeft vere guhertin dema biratiye kevî ji gor hukuka biratiye vere meşandin em ji bo ve dixebitin em düşmanatiya tüm milletî jî nakin ne hemberî Araba ne hemberî Tirka ne hemberî Farsa em dixwazin pergalek demokratîk li ve dere ava bibe Kurjin nav ve pergale de cih bigirin le mexabin düşmanatiye derketi asta heri jor çepemeniya Türkiye'de ji şereki psikolojik de meşandın le Kurda bi 10 salan bedelin mezindane ji her çarparçı Kurdistan'ı le Kobani خورت و جوانی وی ملتی جانی خدانه جبو هبون و ناسنامه خا ارده کسی و ارنیگاری کسی داگر نکرنه به 1000 سالان کرسر و ارنیگاری جیان کرنه آنش دوغازن بیشین سبیش ام دوغازن نبی مز زروکی مز سر و ارنیگاری بیشین ل آنا سیاستا حکومتا ترکیه له همبری Rojava çefte rayedarın Rojava gelek daxuyani didin dibêjin ev nabera me de pirskirê kebe em dixwazin bi riyên demokratîk bi dan û standine bi guftugû çareser bikin em ji diver noxtere dixwazin rola xwe bilîzin dema pirskirê kebe gef li ser Tirkiye xeterî hebe lazim e hevdîtin çebibe em ji li ve derene em naxazin şerrekî giran û kur nabera gelan û nabera devleta Türkiye hêzin Rojava da çêbibe. Birêz niha ji yekê cotmeyê ve li Tirkiye behsa nîqaşên pêvajoyeke nû tê kirin. Herî dawî we hin çûbûn li gel apê xwe rêberê PKK Abdullah Öcalan ra li grava İmraliyê
و هفدیتنه که پیکانین لپارلمانتویا ترکیه و بحثا نواروکا و هفدیتنا خوشی اشکره کر و گو برز اوجالان آماده جبو رولا خوب بگره بلیزه هزاویه تئوریک و پراتیک جی هیه نه وی هفته ایدی تی بحث کرن کو و شانده که جدم پارتیه بچه لگل اوجالان هفدیتنه که پیک بینه هن وی هفدیتنه چواد بینن اف بریار هاتیه داین هنجی دناوا و شانده دا جی دگرین یا نگلو راست 23 جورتمه هفدیتن به ربره گله کور را مکر هفدیتنه که درج بو نرخاندنین کور هاته کرن ربشا و آلوزیا روجالات ناوین هاته نرخاندن مثلا روجاوب سوری هاته آخافتن دوه نقطه از کارم وی تشتی بجیم برس او جالان جبو روجاوا گو کردن روجاوا ایدی نه کردن 3 سال بری بینه ایدی به چکشی هاتن خملاندن پاراستن آخا بکن لمافی کرده هیه به هر کسی را بپیبه به هر کسی را دان استاندن بکه لازم ترکیه جی برین دان استاندن چارەسەری کی بینه برین دموکراتیک برین گفتگوها ام مثلا çareser bibe dema ev mesela çareser nebe ev perskrekna grantır bibe jibo Türkiye je grantır bibe jibo millete me jî grantır bibe divî alî da 2000 da jî dema ez dil hatim girtin jî ana jî ez dibêjim jibo çareserkirina mesela Kurda çareserkirina rojhilata navîn de ez ji hizmeta re amade me li hinek aliyan ev gotin serî binikirin spekülasyon sermeşandin nokta em hatin ji ev noktayê sal 2024 mesela Kurda hîn çareser nebûye li gelek tişter çepemeniya Türkiye te nîqaş kirin hinek behsa heyata dikin hinek behsa nava dikin li alî partiyê de tiştekî fermî negiştê berdestê fermî biryar nehatî dayîn yani ew qerar ji bo dem partî nehatî ku destur hatiye dayîn jarî Wezareta Edaleta Tirkiye ve hûn ê biçin hevdîtinê pêk bînin bibo. Vezîrê Dadê hinek tişt gotin li ev biryarên tiştên Vezîrê Dadê dibêjî tu aliyê fermî da partiya deme neta agahdar kirin li em dişopînin em dixwazin roj berî rojê hevdîtin bir Rêzdar Öcalan ra çêbibe nêzî di heyva bu herî dawê 23 cotme hez çûm îro 22-23 me heye hevcedarî heye roj berî rojê ev hevdîtin bir Rêzdar Öcalan ra çêbibe ev tekiliya Kurd û Türka lazım bige merhelekti ji bo çareserê ji bo demokrasî li tiştên ana li ve dere pratîkê da te xuya kirin mixabin dîsa 3 sal berî ve çawa Kurd ji mafê xwe hatin durxistin hinek dixwazin dîsa Kurda ji mafê xwe dur bixin li em li ve derene Kurd jî ne Kurdên 3 sal berî ve ne em ji bo hebûna xwe nasnama xwe arnîgariya xwe tekoşîna xwe pêş bixin alê tekoşîna re ji em pergala xava bikin. Zor spas li gel me parlamenterê Dem Partiyê Rihayê Ömer Öcalan hebû wekî ku me got bila hevkarê min Faruk Uysal jî vir da were em ser rêda biçin lewra niha hêdî hêdî êdî girseya Dem Partiyê jî li vê derê dicivin ji Sûrî cevir va jî niha riyeke careke din hatiye girtin pêşî li kesên ku dixwazin werin ser sînorê Kobaniyê tê girtin astengî tê heye li vî aliyê jî ji xwe niha bila hevkarê min vî aliyê jî nîşan bide biborin vî aliyê jî ji xwe hêzên wêlekariyê rêgirtiye bi ta wey destur nayê dayîn ku şandeya Dem Partiyê ku di nav da parlamenter jî henin ew derbasî aliyê sînor bibin û li wê derê jî nobeta çalakiya li dijî operasyon û li dijî dagirkeriyê bidin destpêkirin niha di navbera Ömer Öcalan û her wiha Müdürê Emniyetê da jî müzakereyeke niha dest pê kiriye parlamenterên Dem Partiyê hew didin ku destur bêdayîn ji bo ku derbasî ser sînor bibin li wê derê daxuyaniya xwe bidin û her wiha çalakiya nobetê jî bidin dest pê kirin niha wekî ku me got rewş bi giştî bi vî awayî li ser sînorê Surucu Kobaniyê derdora 5 kilometre em dûrê sînorê Kobaniyê nin.